Mêvaneke min li stûdyo heye, nû ji Rojavayê Kurdistanê vegeriyaye, wê rewş ji hemû aliyan bi çavê xwe dîtiye. Li stûdyo li gel min e, em ê bipirsin, em ê guftûgoyekê bikin ka bizanibin rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa ye, bi taybetî bo xelkê me ku ev salên dûr û dirêj in ji Rojavayê Kurdistanê hatine veqetandin, nikarin di dema niha de seredan bikin ji ber hin şert û mercan yan jî ji ber yanî şert û mercê kar û ji ber dûrbûna wan. Em ê ji wan re wêneyekê çêbikin ka Rojavayê Kurdistanê niha di hemû aliyan de bi çi awayî ye. Mêvana min Bîter Elî ku bi xwe çalakvan e û rojnamevan e. Tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bo te û bo Tu bi xêr hatî. Ji xwe Bîter ev du sal in li Almanya dijîne. Seredanekê tu çûbû Rojavayê Kurdistanê. Rojava çawa bû? Ji xwe ji zaroktiyê de em li Rojava mezin bûn. Li Bajarê Kobanê em mezin bûn lê tenê ev du salê min e ez li Almanya dijîm. Ji van du salan ev du car e ez têm welat. Gelekî baş e eferim wela bijî. Belê ev du car e sala par ez hatim û îsal ez hatim. Destê min ji Rojava nabe ji Kurdistanê nabe bi rastî. Çiko Zaroktiya me, bîranînên me, her tişt me li Rojava derbas kir. Rast e. Welatê me ye. Welatê me ye. Rast e. Ewropa, Almanya ez hîs dikim ku naşibihê min. Îca bîter tê sozê bide me her sal tê bê Rojava. Her sal ji xwe. Te îca bi yekcarî me. Li Kobanê gotinek me heye dibêjin te kiriye riya Sirînê tu darî û tê. Erê min jî. Pir baş e yanî pêwîst e pêwîst e her gencekî me Yê ku li derve be li çi cihî be yanî car caran seredana Rojava bike eger bi yekcarî jî niha venegere lê pêwîst e ku kes û karê xwe bibîne, bajarê xwe bibîne ew veqetandin çênebe di navbera wî û civaka wî de. Çi tiştê balkêş bû ku vê carê ji sala derbasbûyî ku guhertin çêbûbû bala te kişandibû? Bi rastî ne tenê ji sala derbasbûyî, Rojava sal ji salê bîtir proje tê de têne çêkirin, xweştir dibe, bêtir di her warî de xweş dibe. Lê îsal tiştê herî bala min kişandî keç û xortên ku ji zanîngehan Merî dikare bêje van nifşê hanê ku ji zanîngehan derçûyî. Ez çûm Rojava min serdana hin saziyan kir. Bi rastî dema ku ez derbasî wan saziyan bûm min dît ew keç û xortê ku li zanîngehan dixwendin derçûn, xericîn. Ew pêşwaziya me dikin, ew pelgên me, ewraqên me dimeşînin. Bi rastî jî va bo min cihê şanaziyê bû. Ku nifşekî nû ji zanîngehên Rojava erê hatine tayînkirin, muwezif in, karê xwe dikin. Bi rastî ev yek gelekî kêfa min jê re hat, bala min kişand û pir xweş bû. Tiştê din li Rojava xelk niha projeyan çêdikin, dest pê dikin. Yanî ji berê pir zêde baştir e. Niha gelek kesên ku em wan nas dikin, em jî bi xwe di nava wan de em li bendê ne ku hinekî eman, istiqrar çêbibe. Lihevkirinek di navbera hikûmeta Sûrî û aliyên Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêbibe. Xelk li benda van lihevkirinan in ku êdî projeyên xwe li Rojava dest pê bikin. Yanî hinek ji wan jî Projeyê xwe amade kirine dê pêşkêşî Rêveberiya Xweser bikin ji bo ku risqetê bistînin. Li Kobanê qal dikirin di nava xelkê de, di civatan de em rûdiniştin, digotin wê molek were çêkirine. Bi rastî tiştekî xerîb e li gor Kobanê nû ye. Ji ber ku bajarên me, bajarên Rojavayê Kurdistanê di serdema Rejîma berê de her tiştek lê nebûn bi rastî bi temamî hatine paşguhxistin. Bajarên pir zengîn bûn lê ne molek, ne kerta avahîsazî yanî ew qasî giringî pê nedidan hatibûne paşguhxistin. Kobanê ji ez te qut bikim ji şerê DAIŞ'ê derketiye tu dizanî operasyonên mezin li wê derê hatine kirin. Wêranî jî zêde ye. Xelk çawa yanî proseya nû avakirinê li Kobanê baş bi rê ve diçe? Bi rastî heye li Kobanê demê ku merî di makînan kê êdî tu şarekê qut bikê derbasî şareke din bikê ye ji şîşê bêtonê merî dikarê bêjê ji behsê ji nihatê tu nikarî makîneyê te derbas bibin ew jî didê xuyakirin ku avahî lê dibine li Kobanê tu di kîjan kolanê re derbas dibûyî te dinêrî emaret tira dibe ye avahî lê dibine xanî. Yê berê şehetî Xelk bi xwe çê dikin yan jî projeyên rêveberiya xweser in yan jî yê kompaniyên taybet in? Bi rastî xelk bi xwe bi xwe çê dike. Ji yanî rêveberî ji xwe karê xwe dike lê xelk bi xwe berê tehde malê xwe nedidan. Digotin em niha çêkin siba di siba wê şerek were ye avahiyê me xirab bibine. Lê îsal ez çûm min got em di kîjan kolanê re derbas dibûn te dinêrî avahî têne lêdikirine xelk malê xwe lê dike çê dike îdî dîkoran dikinekê bi rastî berê malê Kobanê te dît hewşek bû adî bû normal bû lê îsal pir pêşketin di vî alî de hene. Em jî hêvî dikin sal bi sal pêşketinên bêhtir bibînin li Rojavayê Kurdistanê. Tiştekî din îsal tu dizanî di 26 Nîsanê de konferansa yekrêziyê hebû. Te ev tişt di nava xelkê de didît ev keş û hewaya ku Kurd yek in û ew berê yanî nakokiyên hizbî ku hebûn. Ev nemane li cadeyan di nava xelkê de? Bi rastî ez vê dikarim bêjim. Tebîeta me em hinekî di vî warî de berê xelk gel berê eşq bûn di vî alî de. Lê dema niha tu di nav xelkê de dibînî her kes dixwaze yekrêzî yanî hîn pêşdatir here, hîn bêtir xurtir bibe. Her kes dixwaze ku ev yekrêziya xerab nebe, ti alî nekevnekî xerab nebe. Hez dikin berdewam bike. Yanî xelk bi rastî jî em eger me li carna em li civata rûdiniştin behsa vê dihate kirin. Xelkê hez dikir. Hez dikir berdewam bike. Yanî em ji xwe Kurd in, em yek in. Erê. Tiştekî din dixwazim vê xalê jî, vê xala girîng e nizam bala min jî kişand. Li ti deverên bajarên Sûriyê weke Rojava eman, istiqrar, ewlekarî min nedît. Yanî bi rastî dikarim vê bêjim. Tu çû bajarên Sûriyê? Bi rastî berê min ziyaret kiribû Şam, Heleb wa derana berê min ziyaret kiribû, berê min dîtiye jî berî ez biçim Almanya. Lê vê ziyaretê hinekî zehmet bû. Te dît em li wir bûn, riya Heleb û Kobanê hate girtin. Xelk zêde nikaribû biçûna û bihatana. Lê ewlekarî ji deverên Sûriyê yanî bîtir e. Mînak dikarim bêjim meselen em ji mesafeta 600 700 kîlometr bi şev ji Kobanê em rê ketin em hatin deriyê Sêmalka bêy ku em bitirsin bêy ku yanî em bêjin kesek yanî kesên ku rê li me bigirin hebin yanî ev tişt li Rojava gelekî gelekî xweş e bi rastî yanî li til deverên Sûriyê jî ez dibêm em vî tiştê nikarin bibînin. Baş e tu niha diçî Elmanya çend rojekî din. Ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Almanyayê ne, tê çi pêşinyar bike li ser wan? Tê çi iqtîraha bo wan bike? Bi rastî îşev ez derdikevim. Ha îşev tu çi? Erê belê. Xêr û selamet bikê jî. Gelek spas. Lê dilê min li Rojava ye, li Kurdistanê ye. Ez dilê xwe li vir dihêlim û diçim. Ha rastî ye. Erê, gelekî spas. Bi rastî li wê derê jî gelek çalakî tên kirin. Kurdistanî li wê derê jî xurt in di aliyê çalakiyan de, di aliyê festîvalên ku li wê derê têne çêkirin. Te got çi dixwazî ji wan re bêjî, ez dibêjim bixwînin li wê derê. Ya niha ku ez ez bi hedefa darim, ez bi xwe jî ez wek bîter li wê derê bixwînin, şehadeyên xwe bistînin, xwe xurt bikin û werin Rojava, werin Kurdistanê. Ev cihê me ye, ne wê derê. Ev xweştirîn peyam bû. Dest xweş, her serkeftî bî. Ez hêvî dikim ku bi bawernameyeke bilind, bi pisporiyeke zêde tu rojekê vegerî Rojavayê Kurdistanê û em behsa projeyê te jî bikin. Hêvî dikim. Gelekî bi xêr hatî bî ser. Gelekî spas bo te, gelek spas.